Seyda Ezîz em berî biçîne ser pisyar û koma pisyar ê tatî bes ew birêd meclisa te hazirin ez bînim ew şejîtirin ku ewilî em pisyarê wan wergirîn çunkî yê tatiye dîwana te û taleba ilmî vêca eger wan bira êkî pisyarek hebît ewilî em pisyarê wan wergirîn paşî biçîne ser pisyarê me inşallah. Cemaet te pisyarek heye an belê. Ev hedîsa te gotiye wexta şeşê. Belê. Ev hedîsa wextê dişten kesekî heydê gel ve qisma esasa tiştê gel ve şes nivî jê tu tiştê can. Sêdeke kesek wekî bijin kêm kesî tevdê gunê bijin negetin. Sêdeke tewbe biketin her tevdê wî karî de tewbe biketin. Tevdê wî karî de heyde wekî wê te hesabê. Sinî ev xwe lazim e her mirov bitirsitin şindê. Bes hindî mirov tewbe bikit inşallah mirov li ser xêrê ye. Hindî mirov tewbe bikit. Yani hema çawa bit lazim e her mirov tewbe bikitin. Ev e xalek gelek giring e. Û ya duwê jî bi taybet ev e yanî çawa ne bira ev e am hatî behskirinê. Yanî ne mesela bo nimûne îl haleteke careke xeletiyeke mirov dikitin piştîngî tewbe dikitin û jê ved bitin ne. Ew cida ye şendê. Waza heçwa bira. Bes bes kurtiya wê pisyarê ew e mirov hindî tewbe bike mirovê di xêrê başî de inşallah teala. Belê bes gel hindî lazim e mirov bitirsitin. Heger belê. Belê. Ew dua kirê wat kire şikîva wate min nedît hedîsê de warid bitin ew dua bes yani zanî çana du bersivê bo vê pisyarê heniya yekê Ew xwe her dê mirov guneha kir. Tu bijî têk car gunehanekî nîne wesa. Xwedê Teala Musa çî kirîn tabîetê me. Bes yanî gunehek wesa bit berdewam bit û mirov tewbe jê nekitin ha ew hingî wesa nakevitin bin wê babetî ve. Allahu alem. Heger cemaet we pisyarek hebe bijî heger ne em ê hinde pisyara xwînin xweşweviya piştîngê jî heger pisyarek bê bîra we. Seydayê Mêhran Mêhran tu dê pisyarekî an ez bijim? Seyda komeka pisyarê hatiye eger ez inşallah bi te bixînim û tu cevab bide inşallah. Belê. Belê kêranke bes video dirust. Barakallahu fikum. Bes Seyda afwan berî biçîne ser pisyaram. Bi rastî mamosta xişkeka di nav grûpê de heye em navî nayînîn çunku hez naket. Belê paş hejî hinde ku em destxweşiye lêkin ku soran hejî. Muhazira berî me ya mamosta Helgurdî xal bi xal maşallah hemî nivîsîbûn û me di grûpî de belav kiribû. Di muhazira te de jî ku gel hindê ku ev xişke soran e berî dersa me xilas bî di vê gavê hemiyê dibû min firî bi tarîx ve her heft xal yê dibû me nivîsî. Xwedê Teala xêrayê nivîsî û dua bo bikin inşallah. Maşallah maşallah Xwedê Teala tewfîq wê bidit ya Rabbî Xwedê Teala şareza bikit dînê xwe de. Amîn ya Rab. Seyda Barakallahu fikum. Seyda dibêjît hukmê wî mirovî çi ye yê emrê Xwedê bi cih neyînît û bêjît Quran haşa ne ya serdeme yê berê ye. Xwedê ev kesê he bila elamet îstîfam deynit hege bisilman bitin bila elamet îstîfam deynit ser bisilmaniya xwe ev he gelek ser xeterek mezin e. Yani çînke ev kufra mezin e ew ê bêjitin Quran ne ya ser vî demê ye. Yan yani ev e wet bêjit mane seyda? Seyda belê dibêjit Quran ne ya ser vî dem ye ne ya wekû dibêjin haşa ne ya modern e ya kevn e ya berê ye. Ev bi rastî kufrek wazih û aşkera ye, ev kufrek sarîh e, mirov dê pêş Îslamê derkevit, çimkî Xwedê Teala Ezze ve Cel ev dînê hinartî heta roja qiyametê. Pêxemberê hinartî eleyhî selatû weselam xatemun nebiyîn û di mahîka hemî pêxemberan e, we ma erselnake illa rahmeten lil alemîn. Xwedê Teala Pêxember eleyhî selatû weselamê hinartî rehmet bo alemê hemiyê bo heta roja qiyametê. Ew ê we bêjit bi rastî ew mena yan li Îslamê têne gehişte yan jî dijî Îslamê ye. Bica heger ew kese bit ew ê dijî Îslamê bit ku dijminê Îslamê vê çendê gelek we dibêjin. Bila bên bo me tiştekî Îslamê xaseten di usûla de bêjin ku kêr vî kêr vî zemanî nehêtin. Meqte'ek kurt û hey seyda di YouTube'î de ihtimala gelek cara we dîtibitin. Haşa berazeke seyda û pezeke. Ew ê xudanê vîdyo ew ê vîdyo dikitin berê berê wê ditin pazî ev ê ev paza henê yê giyayekê keskê şînê dixwe tu yê çeret cihekê paqij û bijî. Berê wî ditin berazî berazê nav teqnê û nav gilêşî û nav tiştê pîs de ye û vica xudanê wê dibêjitin eve ewa xwedê helal kirî û eve ewa xwedê heram kirî. Vica çi ew serdeme bit an ev serdeme bit heta roja qiyametê jî. Heger rast e dibêjin bila bo nimûne Xwedê Teala berazê heram kirî, goştê berazê heram kirî, bila bêyên biselmînin bêjin goştê berazê ne zerer e. Ew bi xwe yê îtîrafê pê dikin û yê dibêjin goştê berazê heram. Mena dînê Îslamê wek nimûnek besît me behs kir. Heger ne hemî dînê Xwedê Teala dînê kamil e. El-yewme ekmeltu lekum dînekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve radîtu lekum el-îslame dîne. Babet rastî îhtîmala dirêjtir be bes ev bi kurtî seyda. Barakallahu fîkum Seyda. Seyda dibêjît erê guhdariya Xwedê Teala li ser hemî kesan ferz e û wacib e yan jî bi tenê hindek kesan. Yanî wek ez tê digem ku el esas hizir dikir ku ferdul kîfa yan hema ser hemiya wacib e emr û nehiyet Xwedê Teala. Belê esl ew e bira ew emrê Xwedê Teala mirovî dike ser her kesekî mukellef. Ew ê mukellef bitin li ser wî ferz e. Yanî mukellef kîşk e? Ew e ew ê bisilman bit û ew ê balix bit û her wisa aqil bitin. Ev ê henê wacib e ferz e li ser wî ew wî emrê Xwedê Teala bi cih bînitin. Emma ev ê ne bisilman bit wek çawa wek ulema dibêjin her çende li ser wî jî wacib e bes ji wî nayê wergirtinê heta ew bisilman nebit. Mana şerteyekî lezim e bo kesê kafir ew bisilman bitin. Ê eve şertêkî îslam. Piştîngî balix bit û aqil bit. Çimkî eger ne balix bit biçîk bi ser ne ferz e û heger ne aqil jî bi xwe kala lê nagirit. Eve wek şêwazek am. Ema şêwazek xas belê rast e hindek tiştêt heyên ferz û kîfaye ne. Bo nimûne em bêjin bangdan. Bangdan li ser hemî kesê ne ferz e bes lazim e her bêt bangdanê. Bes heger hat bangdanê ew hingê li ser yê dî jî dê rabitin. An bo nimûne em bêjin talaba ilmê şer'î yê wacib. Talaba ilmî mica du corê talaba ilmiyê teyn ew hingê hege hindek pê rabin dil serî dî rabin bes talaba ilmê evê ku ferz li ser hemî bisurmana ew lazim e hemî bisurman xwe têde şareza bikin wekî babetê eqîdê wekî babetê erkana nivêj û rojî û heta dumahîkê. Belê. Belê, barakallahu fîkum. Seyda dibêjît eger Xwedê Teala emrek bi me kir bît û mesûlê me yan jî xwedanê şûlê me emrekê muxalifî wê bi me kir bît eva Xwedê Teala bi me kir bî û em zanîn meselen eva wî gotî muxalifî emrê Xwedê Teala ye. Belê pa em mecbûr în ya mesûlê xwe yan xwedanê şûlê xwe bi cih bînîn da şûlê xwe neyêne derêxistin. Eger em di gunehkar bîn hukmê me dê çawa bît? Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje La ta'ate li mexlûqin fî ma'siyetil xaliq. Bê emriya Xwedê Teala nayê dikirinê, guhdariya kesê nayê dikirinê bê emriya Xwedê Teala de. Eger Xwedê Teala tiştek got û meselen Xwedanê şûlê te tiştek got, lazim e tu ya Xwedê Teala bi rastî bi cih bînî. Çimkî ew fertir e û ferztir e. Çimkî ew Xweda e ew ê ku tu çêkirî û rizqê te dit û kar û barê te û hemî tiştê te bi rê ve dibitin. Ew ew ê rizqê te jî didit û rizqê Xwedanê şûrê te jî didin. Îca bi rastî heger tiştek heram bit, ew hingê lazim e bihêlitin wî tiştê heram nekir, guhê xwe neditê û ji ber Xwedê wî şûlî bihêlitin, hingê Xwedê Teala dê bo wî bedel vekit wek çawa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjin Men tereke lillahi şey'en ewadahu'llahu xeyran minhu. Ema heger tiştek bo nimûne mekruh be, tiştek biçekê bo nimûne xîlafa tê de, mecalê tê de heye, ew hingê çi mişkîle nîne, mirov guhdariya Xwedanê şolê xwe bikitin. Bes ne di bêemriya Xwedê de. Belê. Barakallahu fik. Seyda dibêjît erê durust e Kesek biçîte umrê di mesimê hecê de. Vija seyda ez nizanim pisyara vê xîşkê hema am e yan jî nike hin modeleka derketî bi heceta umrê diçin û di wê rê dimînin ku ala esas hecê jî dikin paşî têne ve. Vija ez nizanim ka me çunke ev jî ya derkeftî. Carê wek hukmê şer'î umre dirust e di her wextekê hebitin bêdikirnê. Çi heyva hebit heta mewsimê hecê de jî dirust e. Çunkî umrê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem çend umrane kî dizanit çend umre kirine? Çar ne? Çar umreyê dikirîn. Her çar umrê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem kî heyvê de bî? Kî dizanit? Zilqe'de. Zilqe'de ji êkiş heyvê hecê ne, mewsimê hecê ne û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem tu wê wê heyvê de heca kirî. Mena wek diristî dirist e çi mişkilê ne nahiya şer'î ve û tişteke wek bijin gelek tabiî ye. Xalayekî wek nahiya şer'î. Xala tu wê eslen vê gavê manê hîn zanin hema muqawil û kompanî hema vê gavê nîne umre nîne. Bo çûna yanî umrê. Bes bo hecê bi tenya hey. Wekî dî gelekî ji xudanê di kompaniya dikanê xwe kompaniyê xwe digirin, kesê qebîl nakin, ema mirov neşêt biçitin bi rastî. Ev e. Û ya dî jî ev te îşaret bikirî ew jî bi rastî hîleyek e û ne dirist e û lazim e mirov xwe jê dûr bixit, dê bi sebebê hindê xwe gunehkar bikit û dê îzdîhamê zêdetir lê kit û bibe zerar cihê zerarê bo bisilmana ew ne dirist e bi rastî. Belê. Barakallahu fikum. Seyda dibêjît erê tefsîra Qur'anê û me'nawê mirov bizanît ev e ferz e? Tefsîra Qur'anê hindek tiştêt heyên tê de ferz in. Bo nimûne ev girêdayî bin bi tewhîdê ve mesela Xwedê Teala dibêjitin ve ennel mesacide lillahi fela ted'u me'allahi eheda yan we'budullaha ve la tuşrîku bihi şey'a. Ev lazim e mirov bizanitin û ev wazih in jî aşkera ne yanî ne hewce ye îlla tu biçî tefasîra lê bigerî û axiftin ulema bînî û ê ku ê ka çi dibêje nexê. Hema her kesekî luxetê erebî bizan an bo nimûne tu çûyî te tercumeyê bi kurdî xwend ev wazih e tu tê têgihî. Ew tiştê wacib û ferz lazim e mirov bizanitin. Bes eger kesek tefsîrê nezanit jî bes van tişta bi cih bînit çi mişkil nîne û gunehkar nabitin. Ev wek hukmê şer'î ku aya dê gunehkar bit an gunehkar nabit. Bes erê meqûl e Xwedayê mirovî rîsalekê bo mirovî bihinêritin, têr xêr û bereket bitin û mirov nezanitin ka Xwedayê mirovî çi ji mirovî divêt û çi gote mirovî. Vê gavê eger dinyayê de Kesek rîsalekê bo mirovî pinêrit, em aha rîsalê di vê gavê yê sosyal medyayê. Hege bi xêr loxet bit yan heta hege bi loxetê mirov jî mirov merema xwedanî têne eger mirovê bêjî ka te meqseda te çi ye. An dê mirov sekê tê tercüme ket hege xêr ziman bitin. Bo tu çi dibêjî Rebbil Alemîn Ezze we Cel Xwedayê mirovî ev kîtaba henê ku kîtabun enzelnahu îleyke mubarekun liyedebberu ayatîh. Mubarek e bi rastî. Te mirov hizra xwe tê de bike, bizantin menawê çi ye, Xwedê Teala çi ji mirovî divê. Belê Allahu alem. Barakallahu fikum. Wallah seyda me tu piçekî westandî bes ba pisyar hêşta yê dimay vica eger tu bizanî tu westê da dimayî. Kerem ke ma heger kesek dinya bizanitin lê bî direng çêt mesela biçe çinkî ders xilas bî mana. Belê seyda barakallahu fikum. Seyda dibêjît pisyarek hatî çend pisyarek xwe vedgirî dibêjît bêjî şîreta mamostayê bû kesekê ku gelek divêt bername bû jiyana xwe hebît û xwendina ilmî û heta dîmayîkê belê kesel û zêdenivistin nahêlît ew çi biket. Kesel û zêdenivistin nahêlît ew çi biket da ji vê meselê qurtal bît û ya duwê dibêjît erê te'îl tiştekî rast e û heye rast e qerînê mirovî dibîte sebeb hindê ku Hemî şûlên mirovî foşil bibin û ser negirin bê sebebekê diyar. Belê pisyara êkê bi rastî ye û ihtimale mişkîla gelekî ji xelkî û teleba bitin û gelek giring e pisyara giring e. Xwedê Teala xêra wî biraderî binivîsite ve pisyara kirî belkî înşallah bibe cihê mifayê. Bi rastî ev babete bira yanî wek bibêjim muhazarayek bo divêtin bes ez ê bi kurtî îşaretê bi hindek xala kim. Ya yekî mirov gelek dua ji Xwedê Teala bike. Daîmen mirov dua ji Xwedê Teala bike. Xwe mihtacî Xwedê Teala bike. Xaseten du mahîka şevê daxwaza tewfîqê ji Xwedê Teala bixwaze. Ev gelek giring e. Ya duyê mirov mucahida nefsa xwe bikitin. Yanî mirov xwe bielimîne çi tiştî gelî bira mirov dê li ser wî tiştî mezin bitin. Tu xwe bielimînî têr nivistinê û gelek nivistinê hema tu dê her elimî ser wî sîstemî. Bes te hêdî hêdî xwe elima dikê nivistinê te xwe hindî hêdî te mucahida nefsa xwe kir. Bo nimûne te kesel hêla te tembelî hêla. Te bo nimûne wacibê xwe cih înatin. Roj bo rojê ev tişte dê ber te sehel be. Bes hindî tu bihêlî serêk, her dê karê te kevin serêk exîrê dê tûşî îktîabê û tûşî xemokî û derd û bela û musîbeta bî. Bi rastî. Bes heger te hêdî hêdî muhawele kir, te şûlek giring vica tu dê sehkiyê te çend şûl hene, yê ji hemiya giringtir kîşke tu dê bi cih înî. Piştî hingî yê dîv de, aha wisa texîr neke. Muhawele bike aha wisa hêdî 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 înşallah teala Xwedê teala dê tewfîq bide. Ev sebebek. Sebebek dî gelek giring mirov hevalîniya kesê hîmet bilind biketin. Ev ji gelek giring e bi rastî. Talib ilmekê hîmet bilind bit, ew ê ku rij bit, herîs bit, mirov têkeliya wî bike. Û her wisa sîreta selefa bixwînitin ka çend xwe zehmet didan talaba ilmî de, mesela terka nivistinê, terka tembeliyê, û yekî ji duayê me behs kir behs mesela dua yekî ji duayê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem sihara û îvara mesela Allahümme inni eûzû bike minel eczi wel kesel yani ev gelek giring e heger Xwedê Teala tewfîqa mirovî nedet mirovî şindê neparêze rastî hema mirov dê temirin dê kevitin ja Xwedê Teala me hemiya pêdayet binit bi rast mihtacî hindê ye mirov mucaheda nefsa xwe bike xwe zehmet bidet hêdî hêdî pêngava bavêjit Yani ne hema wisa sanehiyet dibêjî plakeke tu di destê xwe lêdî an ez ê bi te tiştekê bêjim hema yekser didê bedil bî ne dîf te dimînit û emelê te dimînitin û zehmetiya te dimînitin Allahu alem. Bel. Barakallahu fikum Seyda. Seyda dibêjît eger êk bêjît ez hej Xwedê dikem Belê Seyda aleykum selam. Seyda Belê kerem ke bira. Efwan. Seyda dibêjît eger êk bêjît ez hej Xwedê dikem û emrêt Xwedê bi cih neînît. Erê ew axaftin dê feydeyê wî ket? Ew zanî çawan e yanî tefsîla tê de heye ev bisyaranê am e. Di govê heger êkcar emrê Xwedê Teala bi cih neyne nawlaf kese henê ew axivnayî çi feydeyî nagehîne tê. Û haşa axivtine direw e jî. Aleykum selam. Bes heger bo nimûne di hindek tişta de bi tenê bo nimûne teqsîriya heyî ev e înşallah axivtina wî em neşin bêjin direw e bes çi ye nuqsaniya tê de heyî. Hindî mirov hez ji Xwedê Teala bike û hezjêkirina mirovî dirist bide pitir mirov emrê Xwedê Teala bi cih înê te. Allahu alem. Belê Seyda, barakallahu fîkum. Seyda dibêjit bêjit erê fezlê talaba ilmî eb onlinê û torê komelatî wekî rîniştina meclisên mamostayan e. Bi rastî meclisê mamosta mirov biçitin defa ve rînit xwarê eva rêkoş hemiyê bi xêrtir û baştir e. Yanî ji bilî hindê ku mirov dê fêrî ilmî be dê mirov çendîn xêrê diyet mezin dest xwe veyînete. Çendîn ecrên diyet mezin dê dest xwe veyîne çûna mirovî, meclisa ilmî, wergirtina exlaqî û rewiştî ji mamostayê xwe, pisyarkirin. Yanî gelek tiştên diyet heyên bi rastî ferq in ji hindê bi rêka sosyal medyayê, bi rêka mesela bo em bêjin tescîlat û van tişta. Ev rêka henê ji hemiya baştir ew e mirov çi dersê de xwarin dixwarê û dersê bixwîne. Bes heger kesek negihij bitin an mical nîne an ji ber şolekê tiştekê ew bila xwe ji vê rêkê jî bêbehr neke çimkî ev e ji gelek mifayek mezin yê tê de heyî. Ev e ji kare gelek baş e bi taybet vê gavê ev e nîmetê Xwedê Teala ne li ser me. Lê divê mirov kar bîne di taetê Xwedê Teala de şukra Xwedê Teala bike di bikarînana van wesaîla di karê xêrê û başiyê de. Bawer bikin heger mirov ji dil sadiq be li gel Xwedê, înşaEllah Teala bi rêka van muhazira û van ders û dirûsê di meşayîxa û ulema û mamosta mirov dê gelek gelek şareza be di dînê Xwedê Teala de. Belê Seyda. Jazakallahu xeyran. Seyda dibêjît erê her emrek Xwedê Teala ib me kir bît bû wucûb e wacib e li ser me guhdariya Xwedê Teala bikin. Erê û du evê diya xwe vedikir diya duê dibêjît erê çi haletan da emrên Xwedê Teala dibîte mustehab muxeyyer bît û bi keyfa xwe bî ku bike yan na. Belê her emrekî Xwedê Teala li mirovî biket yan jî Pêxember aleyhî selatû weselam mirovî biket wek ulema dibêjin el emru lil wucûb emir bo wacibînê ye. Yanî çawa ew emrê hat esl ew e esl ew e tê de bo wacibînê ye yanî wacib e ferz e tu wî emrî bi cih bînî. Îlla heger qerîneyek hebit Bêjîtin ev emre ne bo wacibînê ye. Ew hingê dê ew emre ji wacibînê derkevit bo diçit îstihbabê, sunnet e. Bes esl ew e her tiştekî bo nimûne Xwedê Teala Ezze we Cel bêjîtin we eqîmus sala. Nivêja bikin. Heger xwe Xwedê Teala negot bin me nivêj li ser we ferz in jî bo nimûne Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem we negot bin jî ew hingê nivêj ferz in. Bo çi? Çimkî Xwedê Teala emrê me yê pê kirî. Hema bo nimûne gelek caran hindekê dibêjin Baş, kî ve Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gote berdana raha wacib e, ferz e. Em bijîn ev me qaîdek a hey qaîdek usulî ye û delîlê ser heyn. Û ulema hemî li ser hindê ne esl ew e, ulemayê usulê yanî xalîben, esl ew e ku emr lîl wucûb e, bo wacibîn e, bo ferzê. Wextî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yan Xwedê Teala bijî te tiştekî bike, ew mane lazim e tu bikî. Ev e esl ew e. Û min got delîl jî ki ser heyn bo nimûne hedîsa sîwakî wextî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dijî kin lewla en eşuqa ala ummetî la emertuhum bisiwakî inde kulli salatin. Mena yani heger ne zehmet bo ser ummeta me ez a emrê wa kim. Mena heger me emir kiriba da bit wacib. Ê ev e esl ev e ye bes hinde cora hinde qerîneyê heyn ew bisyare ev bisyare beşê duê wextî gotî hindek cara ew emre ji wacibînê bo mustehebiyê bo istihbabê çi ku sunnet e ew tişte. Meselen bo nimûne Pêxember aleyhi salatu vesselam ji sallu qabla el-mexribî. Sallu qabla el-mexrib, sallu qabla Ji berî mexrib du rekaat sunnet bikin. Ji berî mexrib du rekaat, du rekaat bikin. Ev sê car Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem got. Piştî hingî got lîmen şae yê bivêt. Mena bî sunnet. Esl ew e emir bî, wacib bî. Bes piştî hingî gotî lîmen şae ew hingî bitin sunnet, bit mustehab. Yan bo nimûne Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem tiştek got emrê me pê kir bi piştî hingî Eyûb xwe nekir bitin. Eyûb xwe nekir bitin. Ev mena ev tişte ne wacib e. Durust e tu hinde cara nekî. Wazih e. Yan bo nimûne ulema dibêjin wextê Xwedê Teala Ezze ve Cel bijtin we îza helaltum fasadu heger hîn ji îhrama derketin nîçîrê bikin. Ma aya nîçîrkirin ferz e? Nexê. Nîçîrkirin hingê zivirt bo haletê ji berî hingê. Ka ji berî hingê çawa bî dê basa zivirt ve. Yani ev e wextî Li defana ve heram bî nîçîrkirin. Bes Xwedê Teala Ezze ve Cel got wana, Ve îzâ helaltum fe hege hîn ji îhrama derketin, hingê nîçîrê bikin. Ne menaya ferz e hîn biçin nîçîrê bikin. Menayê durust e hîn çên biçin ji vê pê ve nîçîrê bikin. Belê bro. Belê ser wana helalit bitin. Belê. Vêca ev e. Çend numunek û çendîn numunî dît usul fiqh de yê heye. Mena hemî cara ne wacib e. Esla we bû wacibî niye belê hindek cara jî derdkevitin wek hindek numune me behs kirin. Allahu alem. Barakallahu fikum Seyda em zêdete te nawestinîn du pisyarê diyet hatî we jî dê wergirîn û inşallah ev bi xwişk û birayê grûpî de bila pisyarê newergirin ne firike neve inşallah da Seyda jî me gelek westin. Seyda her ser wê hedîsa me behs kirî erê talabkirina ilmî onlineê de û mecalisê de ku wekî kenan ne piştîngî birayek rîsale kir gotî eger te Seyday pisyar jê kiriba et hedîsê de hatî meclisa ilmî de meleket dua bo mirovî dikin. و eger online bît mesela bû nimûne wekî û kem ku em ê di grûpê de û em ê di mecliseka zikrî de erê hosa jî her ew heye ku mesela melaiket bo me dua bikin. Allahu alem. Allahu alem ez duristayî neşim bêjim bes bo wekû dibêjin nercu zalik. İnşallah rehma Xwedê Teala berfireh. İnşallah dê rehma Xwedê Teala ji mirovî girit heta di vî haletî de jî. Û wek çawa Şêx Ibn Utheymin dibêjitin ew kesê men seleke terîqen yeltemîsu fîhî ilmen heta dibêjitin ji hindê jî digirit heta tu biçî meselen mala xwe li ser kursîkê xwe rîniştî tu biçî kitêbekê vegî meselekê dîv biçî ew hindê di hindê jî înşallah ji te girit ev xêra henî ku tu wê li dîv ilmî çûyî. Vêca ew jî her çende wek me behs kirî wekî dî baştir e û tekîdtir e û xêrtir e. Bes bo eve jî înşallah teala çunkî fadlê Xwedê berfireh e ew jî înşallah teala dê kevit bin ve bes wek min gotî ne sedê sed yanî ez neşêm hukmî bidim. Allahu alem. Barakallahu fikum Seyda pisyara axîrê dibêjît erê neguhdariya pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem dibîte neguhdariya Xwedê Teala û bil'eksî wê. Taban men ata'a rasule feqed ata'a Allah. Ew ê guhdariya Xwedê bike, ew ê guhdariya pêxemberî kir sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxember aleyhi salatu ve sellem dibêje men ata'ani feqed ata'a Allah. Ew ê guhdariya min kir, guhdariya Xwedê kir. Ve men asani feqed asa Allah. Ew ê bêemriya min kir, ew ê bêemriya Xwedê Teala kir. Ji ber hindê gelek caret ayet di Quranê de Xwedê Teala dibêjit ve ati'u Allah ve Rasul. Guhdariya Xwedê û Pêxemberî bikin sallallahu aleyhi ve sellem. Ji bi rastî guhdariya Xwedê û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem her êk tişt afwan her êk tişt e ew ê guhdariya Pêxemberî bike sallallahu aleyhi ve sellem guhdariya Xwedê kir. Ew ê guhdariya Pêxemberî neke sallallahu aleyhi ve sellem ew ê guhdariya Xwedê Teala jî nekir. Belê. Xwedê xêra te nûjê Seyda eger ew birêt amade bûn te çi pisyarek hebin da her yê tê te screen kirin da îstifade ji wan jî bikin eger ne jî em da bernameyê dîmayî bînîn înşallah. Kesî ji pisyarek hebin gelî belê Seyda pisyarê te yên Seyda belê. Belê. Pisyara taybet bû girîng e. Ev meclisê tosa gelek cûre axaftin hatine dubarekirin. Mesela bo min. Yanî ne tiştê me xerîb e. Pitir ji carekî û ihtimala 10 cara û 20 cara me yê govan mesela hemî bîne ku van nasîheta bîne, ku van rêştina bîne. Bo çî her mirovekî kislam e, her mirovekî yanî yê yê tembel e. Hemî axaftin hevûne dubare dikin û hemî yê ziman jî axaftinê xerîb e. Her mirov mirovekî tembel e. Girîngî van axaftina nade. Pisyara evî birayê me Seyda dibêje bo çî ev tiştê tenê gelek cara me yê digolî bîn jî bes bo her mirov tembel e û her mirov bi cih naynitin. Cewaba vê pisyarê hema ha ev namêlka vê gavê me xwendî Seyda. Pisyar pisyar bersiva wê ha ev namêlka hene ji ber hindî ji bi rastî me ev pisyare hilbêje ev namêlke me hilbijart. Ha? Ha tu bes heftê gehiştî ê ji ber hindê. Ya Seyda me behs kir eger tiştekî Xwedê Teala emrê te bike tu tu nekî her tişt sewlînî û her tibî jî paşî û paşî ev hema her tî hosa wî tu dê xirabtir lê hema xîlê dê piştîngî wek tab'ek li te de ê te. Sebeb gelek tişt in. Sebeb bo nimûne kêm îmanî ye, sebeb netirsa mirovî ji Xwedê ye, sebeb dinya ye, eyal e, gelek tişt in. Û ji sebebê ji hemiya re mezintir Seyda ew e mirov yanî naçit emelî nakitin yanî naçit cih naynite. Nike mes ev tiştê me me behs kirî. Hema heger tu çûyî te bi cih nat a Xwedê Teala înşallah dê tewfîqa te bide. Bes hema heger tu çûyî û te sewlan ew hingê ba taban tu dê hema her wek xwe bî tu nayê bedil kî. Mesele tewfîq e ji dev Xwedê Teala bira. Tu gelek dua bi xwe bikî û piştî hingê tu wê duayê emeliyen tetbîq bikî. Tu mesela bo nimûne tu bêjî ya Rabbî min daxwaza talaba ilmî min ji te divêt. Daxwaza ilmekî min tu hingî tu webêjî tu neçî encam nedî û talaba ilmî nekî neçî ders û dirûsa ev encam her didê mirovek xwe bide. Yani ha ev ye rastî. Ji ber hindê bi rastî eger ev inşallah. Xweş dubare guhdariya vê kitêbê bikî ew pitir serhindê ye. Xala êkî ew bî ilm tu lazim e tu bizanî ew te got em dizanin. Ya tu lazim e tu hez jê bikî ev emrê Xwedê ye. Ya siyê tu niyeta dilê xwe de tu niyetê bînî ku tu dê vî karî kî. Wazih e ya çarê tu emelî pê bikî. Ê hege tu emelî nekî ma vê cadê ça Xwedê Teala tewfîqa mirovî ditin. Wala rastî hinkî ew dê bo mirovî bit hucet nedê bitin. Hucet dê ser mirovî nedê bo mirovî bit. Belê sê. Ev e pisyarek pisyara dî. Seyda dibêje mirov dê çawa zanitin ew emelê mirovî kirî dê Xwedê Teala Ezze ve Celle ji mirovî qebîl kitin. Yanî ka Xwedê Teala qebîl kire an ne. Ew xwe mirov nizanit sedê sed. Kes nizanitin ka Xwedê Teala jî qebîl kire an ne. Bes bo çend elametekê heyîn. Çend elametekê heyîn. Ya yekê heger bo nimûne Te ew emele kir, emel te xalîs ji ber wecihê Xwedê Teala kir. Ya du dî sineta pêxemberî bi sallallahu aleyhi ve sellem. Ya siyê tu berdewam bî ser wî îbadetî. Yanî ulema bo me gelek cara behsê hec û umra dikin. Bêjin tu dê çawa zanî Xwedê Teala heca te umra te ji te qebîl kir an remezana te ji te qebîl kir. Heke piştî remezanê jî tu mayî li ser îbadetê Xwedê ew mena Xwedê Teala remezana te ji te qebîl kirî. Bes heke te hêla Ew mena çi tesîra wisa mezin li te nekir. Wazih e bira. Bes bo daîmen mirovê bisilmanê di vê jiyanê de dê hizra boş ji Xwedê Teala ji bit, dê bijit înşallah Xwedê Teala dê ji me qebîl kitin ku ew emelê em bikin em bo wecihê Xwedê Teala dikin û dê Xwedê Teala înşallah ji me qebîl û li gel hinê mirov bitirse jî nebêjit xilas sedê sed qebîl e jî. Sallallahu aleyhi. Yani tişt ew tişte ne sedê sed e belku reca ev rehma Xwedê û gel hindî lazim wek me behs kirî êk ji wan xala de xala şeşê me got lazim mirov hişyar bitinê şindê ku emelê mirovî pîç bit û neyê qebîl kirinê. Bele. Kesekî pisyarek bele. Ew nizana xwendinê. Bele. Ev ê nezanit xwendinê vê gavê wek me gotî ew jî gelek asan e hêbî. Mirov tiştê xwe bielimînit. Şêx biçitin bixwîne dev seydayekê mesela xwendinê Qur'anê kitêba dê dê elm inşallah. Hege her nezanit tiştê guhdariyê bikit, guhdariya seyda mamosta bikit, guhdariya tiştê tu wacib li ser wî bikit, babetê tewhîdê, xutba mesela bêjin, babetên exlaqî, ma mesela muhazira bi ameten. Û piştî hingê wan tişta belav bikit ew tiştê seyda gotîn, me alima gotîn, şêxa gotîn, ne ew biçit ji dev xwe ve tiştekê bikit û bêjitin û belav bikitin. Yanî çunkî madem ew nizanitin, wek me behs kirî di dersê de ku eger lazim e mirovî elem pê hebit. Eger elem pê nebit, ew nezanit û cahil bit an jî mirov heta nokê me gotî nezanit bixwînit, ew hingî bi rastî dê mirov meselê têk ditin. Belê Allahu alem. Ê seyda. Tiştek dî xelas. Seyda dijmem dimahîk hatin. Xwedê Teala ecrê we ji hemiya mezin ke Seyda Mêran xaseten yê te û hemî biradera jî û ewê guhdar û ewê ku îstîfade bi xwe jê dîtîn. Xwedê Teala tewfîqa me hemiya bit ya Rabbî. Xwedê Teala hecba bike. Em memnûnê te yîne te daweta me qebîl kir û înşallah dua me ji Xwedê Teala ew bibîte cihê mifayê bi van xwîşk û bira û silavê me jî gelek van bira bike evê dîwana te. Barakallah fîkum. Hemiya hoş te heye Seyda û ji silava te dikin inşallah. Ji te razî be. İnşallah hemiya razî be Seyda. İnşallah haftiya bê tabi mamostayê mêvan keyin. Barakallah fîkum Seyda. Cezakallahu xeyran.